Rêzdar Evînar Dembaş, 5 roj in ku operasyona li kampa Holê bi hemû hêza xwe dewam dike. Di roja pêncan de ev operasyon bi çi awayî tê meşandin? Her wiha heya niha alavên ku hatine desteserkirin çi ne? Belê dem baş ji bona hemî temaşevalan. Helbete îro operasyona ku li kampa Holê hatibû destpêkirin di roja xwe ya pêncemîn de dewam kir. Bi awayekî rêk û pêk serkeftî heta niha ev operasyon tê meşandin. Di encama ku agahiyê ku hatibûne girtin li ser tesbîtkirinê wan agahiyan Yanî em dikarin bêjin ji 20 kesan zêdetir şaneyên DAIŞ'ê ê ku hatin girtin, çek hatin girtin, alavên leşkerî hatin girtin. Di heman demê de jî gelek belgeyên ku çete li ser perwerdan dibînin hatin girtin. Gelek amûrên teknîkî wekî telefon û her wiha amûrên cuda cuda ê teknîkî ê ku li ser esasê bilgîlendirme ê ku him di hundirê kampê de dihatin çêkirin û di heman demê de Li derveyî kampê jî di nava herêmê de dihatin çêkirin. Helbete yanî em dikarin bêjin destpêka ku operasyon dest pê kir heta nîroja me ya îro jî em dikarin bêjin bi encamekî serkeftî derbas bû û ev operasyona ku hatibû meşandin jî berdewamiya operasyonên ku beriya wê hatibûne lidarxistin û di heman demê de operasyona ku herî dawî jî li Kampa Roj jî hatibû lidarxistin wekî em dikarin bêjin berdewamiya Wênakê him di hindirê Kampa Roj de jî û him di hindirê Kampa Holê de jî û him di hindirê heremê de jî hindek çalakî em bêjin operesyon di hindirê kampê de jî hatin kirin û hinek li derdorê kampê jî hatine kirin. Me gotiya di vê pêvajoyên dawiyê de fersendên ku hatibûne avakirin ku bi rastî jî hate diyarkirin di encamê ku ev şaneyên ku hatin girtin ev alavên leşkerî Hate diyarkirin ku bi rastî jî hazirtiyekî di kîjan awayî te dihate kirin û xeterî û metirsiyekî ku hatibû çêkirin. Helbete rewşên ku bi giştî di nava herêmê de hatin çêkirin û şerê ku hate meşandin ev bandorekî li tevahî herêmê de avakirin û di heman demê de di kampan de jî de avakirin û rewşê kampan jî hate guhertin ne wekî rewşên destpêkê bû ji ber ku di aliyên em bêjin moralgirtin de, manewiyat girtin de, destekdayîn de ji bona çetan daha zêdetir hate raberkirin û gelek kesên ku destekê didin vana jî em bêjin di pêşengtiya wê de ê ku dagirkeriya dewleta Tirkiyê bi van êrîşên dawiyê re ê ku dane meşandin, destekê ku dana DAIŞ'ê, fersendên ku ji DAIŞ'ê re dane avakirin li ser vî esasî ev xeterî di vê operasyonê de hatin dîtin lê me got ya wekî ewlekariya hundirîn, yekîneyên parastina jin û alîkariya Hêzên Sûriyaya Demokratîk hewldanê ku pêşîgirtina li van şaneyan careke dîtir bi vê operasyonê were girtin û em bêjin ev tenzîmê ku têne çêkirin careke dîtir were hilweşandin. Helbete vê operasyonê em dikarin bêjin ku encamekî bi serkeftî bi dest xist. Li ser vî esasî jî em dikarin bêjin bi awayekî baş derbas bû. Helbete ev berpirsiyartiyekî me bi salên demdirêj e ku em vî şerî, vê tekoşînê li beramberî DAIŞ'ê didine meşandin. Di heman demê de wekî di pêşengtiya jinan de wek yekîneyên parastina jin ji ber ku jimara herî zêde jî di kampê de tê naskirin yek ji zarok in û jin in. Ji ber wê rolê herî zêde rolên sereke û berpirsiyartiyê herî giran ê ku dikevine ser milên jinan de wekî ewlekariya hundirîn hevalên jin û wekî yekîneyên parastina jin ji bo navê rasterast ê ku bi vana re rû bi rû dimîne û pê re mijûl dibe berpirsiyartiyê xwe radibe şer dike têkoşîna wê dide meşandin barê herî zêde giran ê ku dikeve ser milê yekîneyên parastina jin YPJ de û bi rastî jî bi awayekî ektîf bi tevlîbûnekî xurt tevlîbûnekî hevalên jin jî divê Em bêjin operasyonê de hate lidarxistin. Me got jiya şerê ku salayê me daye meşandin bedelên giranbuha ê ku me dane me dane ne mumkin e careke dîtir em îzin bidin ku tenzîmên terorî ê ku careke dîtir hewl didin bi rêka kampê bi derdorê re şerê ku tê meşandin ji xwe re wekî fersend girtin û rêxistinbûnekî wisa him di nava kampan de him di nava heremê de feqet li gor alavên ku hatin bidestgirtin û malûmatê ku hatine bidestxistin Yanî hat xuyakirin ku ne tenê di hundirê em bêjin kampê de û di heremê de rêxistinkirinekî heye ji ber ku rêxistinekî li ser asta Rojhilata Navîn heye, li Ewropa heye, li ser astekî cîhanî heye. Xeteriyên pir mezin ê ku bi rastî jî têne avakirin yanî em bêjin gefxwarin, em bêjin kuştin. Êrîş yanî him di warên îdeolojî de hişmendiya xwe didomîne di rêka van zarokan re nefşên rû re ku berdewam demdirêj bidê meşandin di rêka jinan re feqet gelek aliyan de dixwest ku fersendên û şerên ku li Sûriyê hate meşandin dixwest aliyê cografîk de jî ku bikaribê hindek alanan bigire bêxê dest xwe de û careke dîtir em bêjin hişmendiya xwe ji nû de careke dîtir zindî bike careke dîtir Ava bike ev rastî li ser wê erdê hatin dîtin. Ev xeterî hene yanî rastiyekî ku li ser wê erdê tê jiyankirin heye gerekî her kes vêya bibîne û her kesek li vêya xwedî derbikeve. Feqet lê di vê derê de ê ku herî zêde sûcdar ê ku herî zêde destek dide dagirkeriya dewleta Tirkiyê ye. Yanî hesabê vê nake hesabpirsîna mezinkirina DAIŞ'ê û zindîkirina DAIŞ'ê ji dagirkeriya dewleta Tirkiyê di serî de tê xwestin ji ber ku yê ku fersan didê destek didê Dagirkeriya dewleta Tirkiye di vê derê de û ev jî rastiyekî berbiçav ê ku tê dîtin yanî ji ber li gor ku em dibînin zindîkirina DAIŞ'ê a ku ji nû de careke dîtir tê avakirin xwedî derketinekî lê nayê yanî kesekî em bijîn şerê wê têkoşîna wê nadê meşandin tenê di alanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di milê em bêjin hêzên me de Yekîneyên Parastina Jin, Hêzên Sûriyeya Demokratîk, Ewlekariya Hundirîn, gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemî saziyê xwe re ê ku bi salên demdirêj têkoşînek dane meşandin, hîn jî didin meşandin. Lê ti li dewletên derdorê meyze dikê kesek lê xwedî dernakeve, kesek berpirsiyartiyê xwe re nabe û tam tersî wê ê ku berûva jî vê nake jê re dibin destek. Me got ya mînakê wê dagirkeriya dewleta Tirkiyê û hevkarên wên gelek hevkarê wên Gelek kesên ku pê ve girêdayî jî bi vê re destekekê didine vî şerê ku em bêjin îro him di nava kampan de, di nava heremê de û di astekê giştî de jî ku rêxistinbûnekî em bêjin tê meşandin ev rastiyekî ber bi çav ê ku dibînin ji ber ku em di nav de jiyan dikin em va rastiyana bi çavê xwe dibînin yanî em rû bi rû pê re rû bi rû tên yanî em bi ber çav dibînin ev rastiyekî ku tê jiyankirin bi vî awayî heye îro di heremê de. Belê endama Konseya Leşkerî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ Birêz Evînar Dêrik em te spas dikin ji bona parvekirina van agahiyan her wiha berxwedaniya we jî silav dikin. Gelek spas. Sircan.